Ebû Caso Etteyr. Ji xwe tê bîra we me gelek caran behsa wî kiriye. Ew li Swîsre bû dema dema ku di nava berfê de porê xelkê diqusand. Piştre hate Hewlêrê. Li pêşiya keleha dîrokî ya Hewlêrê jî kursiya xwe di nava kolanê de danî berberî kir yanî porê xelkê qut kir. Piştre çû Rojavayê Kurdistanê li gelek cihên cuda cuda li wir jî porê xelkê jê kir. Yanî diçe ku derê maşallah porê xelkê diqusîne jê dike. Kuafêrî ji bo Ebû Caso hem pîşe ye hem jî huner e. Dîmenên xwe dike klîp, vîdeo klîp belav dike. Bêguman projeya wî ew e ku bi riya kuafêriyê reklama cihên dîrokî yên Kurdistanê bike û ji bo ku Ewropî jî ji nêzîk ve Kurdan, cografya Kurdan, kultura Kurdan nas bikin, baş dike. Ebû Caso piştî ewqas sal diçe bajarê xwe Dêrikê, Dêrika Hemko, Li wir dibîne ku çemê Swêdîkê ku bûbû cihê geştyarî û turîzmê gemar girtiye, ji şeş kaniyan av diherike nava wî çemî, lê Ebû Caso çi dike? Bi projeyekê radibe dest bi paqijkirina ava çem dike. Yanî ne tenê kuafêr e, jîngehê jî diparêze. Ev înîsiyatîfa Ebû Caso Etteyr bû cihê kêfxweşiya xelkê, ji ber ku ji her derê xelkê berê xwe didan wê derê, cihê seyranê bû. Diçûn pêşiya çem. Ev dîmenên ku hûn dibînin projeya Ebû Caso ye. Ebû Caso Etteyr bi xwe 27 salî ye û li bajarê Zurîx li Swîsre dijî. Belê ev dîmenên Trêksê ne, ev hemû projeyên Ebû Caso ne yanî ne tenê kuafêr e polê porê xelkê jê dike lê gotiye nabe ez bajarê xwe di nava vê gemarê de bibînim ez ê pak bikim. Ah ev jî dîmenekî din e. Dîmenekî din jî di nava çem de ye, porê yekî ê dike, çemekî xweş derike, mixabin ev çem gemarî be, bira çem paqij bimîne. Şervana, şervana, çelengo ez gorî te, dilkê yarê bara te, tifeng li ser milano, şervana. Şervano, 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 Kurketînê berxwano, Lalî bide sênkano, Leso beskeb heyrano, Şervano, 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 şervano. Ebû Ceswa Teyr berberê hunermend yanî li stûdyo mîvanê min e. Ebû Caso bi xêr hatî. Dî em dibên Ebû Caso dibên navê te Mihemed e. Mihemed e. Ê çima Ebû Caso ji ku hat? Xwedê li cema rojava çekê navê Mihemed bû bakin Ebû Casim. Wallah. Ya Ebû Casim mê xwe im rakir bikire o cihê de mekir Ebû Casim. Ebû Caso Teyr tu weke tu şo teyr jî bi navê te de ya Ebû Caso Teyr yanî weke teyran difirî. Karekî baş dikî bi rastî. Destê te sax be. Swîsre Zurîx hatî Hewlêrê, ji Hewlêrê çûyî bajarê xwe Dêrîkê. Koçer î? Ez koçer me. Strana jî zanî? Xwedê stran ne gelekî. Hê koçer û strana nizan be, tu ne koçerekî eslî. Em de hafiz kir ji ber te çend stranekî. Eger koçer bî, strana nizanibî, ne koçerekî eslî. Ez ji ber te çend stranekî hafiz kirim. Stranê koçer jî pir xweş in. Ebû Caso çend sal in tu kuafêr î? Yanî meqes çend sal in destê te de ye? 15 sal e teqrîben û hê jî destê min de ji destê min hat derkevê. Walla 15 sal yanî di van 15 salan de tê Tu nikarî bizanibî te çend serî çêkirine. Ew Xwedê ez nizanim. Zehmet e. Ne. Ev ev meselen ev tu hem kuafêrî hem porê xelkê jî dikî. Meselen dîmena yekem dema min dît li Swîsre pir balkêş bû. Heta medyayê Swîserî Swîserî jî behsa te kiribû. Ev fikrê te ji ku tê? Xwedê ew fikra min e sutfê çêbûya nav berfê de. Bi cih ez fikirê min got Xwedê çête ez herim welatê xwe Kurdistanê. Yani çi cihê dîlokî kevin em ê di vîdeoya çêkin bidin me xuyakir ji cîhanê re. Yani min li vê dê ber qel'ê çêkir. Min ser çiyayê Zawa Dihokî jî vîdeok çêkiriye. Û ber pira Delal Zaxo jî. Û ez çûm Dêrikê jî û Qamişlo jî min çêkir. Dêrikî çi cihê kevin min çêkirine. Înşallah va her di roja em ê li çiyayê dera Newrozê asîma Newrozê li Akrê ez ê çêkim ser çiyayê Akrê înşallah. Tê biçî Akrê jî. Li wê ekîbek te re kar dike tîmek heye bi te re kar bike yan jî? Kurmetê min in. Aha yanî heye ne te ne tenê. Alîkariya min dikin. Çend sal li Swîsreyê? Ev 14 sal. 14 sal li Swîsreyê. Te cara yekê piştî 14 salan diçî Dêrîkê yan te berê çû? Gelek çû. Care. De Ebû Caso tu ji min re behsa wê projeya xwe ya paqijkirina ava Swêdîkê bikî. Wala bi carekî dua çûne wê dê piçkî rastî gemar girtibî. Û cem fikrî em çend xortê kurmetê min Hemed Osman û Alan û Fadî Em fikirî me goma biçikê vê dê paqij ku alem ji Qamişlo tê wê dê siyahe cihekî gelek xweş e. Me sixê xilas nebû taban. Me trêk bir wê dê me merhela ewil xilas kir. Merhela du jî inşallah me 10 rojek dî bes bagra dest me bikeve. Em wê dî spehî paqij kirin. Aha yanî tu berdewam dikî vî karî ne xilas nebû. Aha. Belkî heyvek dî jî xilas nebû. Cidî. Ev xetwa ewil me çêkir. Aha aha aha. Û tu tiştekî din mesela min bala xwe dayê te hatî çi yanî çi tiştî wê balkêş e ku tu xelkê dibî nava cadê porê wan çêdikî. Xwe dew Wek te te bidayeta bernamca gotî hûn ev jî bû helaqê hunermend. Bû huner e yani te edî te kuafîrî kire kire huner ne tenê te porê xelkê çê. Dîmenê hene dinek dîmenê ku derê ne? Dîmenên Qamişlo Ebû Caso hûn ê niha bibînin. Kursiya xwe ya berberiyê li Rojavayê Kurdistanê jî gerand. Çû ser pira romanî ya Dêrîkê, ev pira romanî ye ne? Pireke tarîxî. Neqeba Cizîra Bota û Endîwerê de. Di navbera Cizîra Botan û Endîwerê de. Endîwer ji xwe li ser sînorê Cizîra Botan e. Li ser pirê hûn dibînin Abû Caso porê gêncan diqusîne. Ev jî Medxela Dêrikê. Ev jî Dêrik e. Medxela Dêrikê. Dema ku nû derbasî nava Dêrikê dibî, xweş e. Kî diçe tê li te tu lêrê kêfa wan jî tê ne. Tu jî meşhûr dibî. Bibînin. Ev jî ev jî Qamişlo ye. Ama karekî zehmet e kursiyê bi xwe re dibî û Camirek wê dê hepî xelkê Qamiş camir kursiyê xwe da Ev jî torê zarokan çi? Ev kampa Newroz e. Kampa Newroz e. Zarokên? Zarokê yani serê kaniyê ne, girê spî ne, şingalê ne. Xelkê me şingalê ne. Xelkê şengalê ne. Zêdeya 108 zaroka çêkir. Abu Caso porê Böyle 108 108 zarokan çêkir. Weke grup, weke ekîp. Pênc xortê jî genc bînarî me kirin. Wellahî destê te sax be. Karekî baş dikî. Tu porê xelkê jê dikî, lê kî porê te jê dikê? Dest salê carkî naxusên. Na. Seç porê qisadê nakim. Ev porê te yê çend çend mehan e? Çar pênc meh. Walla. Porê te tenê meqesel vê da xwe. Aha. Meqesê xwe. Tu serê xwe naxî destê kesekî. Ne ez ez hiş qisan de helaqê nakim. Ez pora xwe qisê. Kesên meşhûr jî porê xwe li cem te serê xwe li cem te çêkirin. Gel kî bûn tên bîra. Yê me bêdê başûr Abdulqahar min çêkiriye Bilind Brahim. Aha ê Sûriyê te çê ê hunermendên Sûrî mezin? Xwedê me hemû çêkirin. Rehmetî Cemal Se'dûn, Azad Feqe, Xebat Duhokî, Hikmet Hac. Em dikar bêjî hemû min çêkirine. Te hez dikî porê kê çê bikî Abû Cos? Yê mamosta Dilbixwîn. Porê min. Wala ez ê werim cem te baş e. Tu li ku derê yî? Ez ê werim cem te qel'ê. Em ê werin cem te ya. Dera te bixwazê. Abû Caso gelekî spas. Destê te sax be. Bi rastî bravo ji te re tu karekî baş dikî. Me jî hez kir em te bikin mîvanê xwe. Ez jî keyfxweş bîm rastî welleh. Here bî. Destê te sax be. Gelekî mamosta.